Roja çarşemê li bajarokê Rimêlanê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD heftemîn kongrê xwe yê normal li dar xist. Bi amadebûna 530 delegeyan û 340 mêvanan û bi neamadebûna partiyên sereke yên Kurdî mîna PDK, YNK û Goran kongir hat li dar xistin. Wê kongir li ser dirêjahiya du rojan dirêj bike, di roja yekê de ji bo gotinê mêvanan hat dabeşkirin û roja xwe ya dewemîn ji bo pirsên rêxistinî yên PYD hat destnîşankirin. Hevserokên Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Birêz Salih Mislim û Birêz Asya Abdallah di gotina vekirina kongirê de bal kişandin ser girtina deriyê sînorê Sêmalka û anîn ziman ku piraniya mêvanên PYD ji ber nerêdana rêveberiya deriyê Fîşxabûrê ji milê Herêma Kurdistanê nikarîbûn derbas bin. Di gotinê mêvanê kongirê de li ser tekezkirina sîstema federalîzmê ji bo Sûriyeyê hat tekezkirin û her wiha li ser asta netewî di gotinan de dihat diyarkirin ku li darxistina kongirekî netewî Kurdî girengiyeke pir mezin e. Hevserokê PYD Birêz Salih Mislim ji bo Dengê Amerîka got ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD wê ji bo qonaxeke nû ya federalîzmê ji bo Sûrî xwe amade bike û di kongirê heftan de wê guhertin çêbibe. Belê na kongre tê mana xwe kongre çi mana xwe tu rûdinî tu tiştê berê derbas bûyî tu berçav dikî û gav nenî destînî. Ina kongre me jî vî hewî ye lê hema sabit ne hene em nikan dev jê berde. Yani sabit ne di her merhale de. Mesela çêkirinê însanê azad, çêkirinê demokrasî, rêxistinkirinê civakê, federalê demokratîk wana gişkî sabitê me ne. A em dike çawa bikin tabii şert û merc hatine guhertine. Na hîro rewş hîn girantir bûye. Her kesî hesabê xwe zêdetir bûne. Federalî hatiye, berê xweserî demokratîk bû. Me gorê wî hewî xwe eyar kiribû. Em niha wek partî dike xwe amade bikine ji bo merhelê pêş me federalê demokratîk sîstemê ava bikin, çê bikin bi pêş xin. Şêwiremendê Hevserokatiya PYD Birêz Sîhanok Dîbo mesaja Kongirê Heftemîn yê PYD şirove kir û li ser rola PYD çi li ser asta Sûrî be û çi li ser asta netewiya Kurdî anî ziman. Îro roj peyama sereke ku PYD didê raya siyasî ya giştî di milekî dide bê Kurd çareserî tinê di Rojhilata Navîn. Kî bixwaze Rojhilateke Navîn, Sûriye, Tirkiye, Iraq, Îran bê ewle bê, bi istiqrar bê, wî çaxî lazim e pirsgirêka Kurd gorî mafê çarenûsê Kurd li wifqê tefsîra demokratî ew jê re ew jê re were kirin. Ev di milê hêzên demokratîk de, di milê hêzên û partiyên siyasî û rêxistinên di Ewropa de û Mu'temerê Îştîrakiya Duwelî de kedekî hatiye di milê dîplomasî de, di milê siyasî de hatiye ew kirin. Îro em vê encamê wê em dibînin rastî. Hêjaya balkişandinê ku Partiya PYD yek ji mezintirîn partiyên Kurdî li Sûriyeyê ye û ev 14 sal derbas bûn li ser damezrandina wê. Li gorî hin agahiyên taybet wê guhertin li ser asta bilind di vê kongirê hefta de were kirin. Zana Omer Dengê Amerîka, bajarokê Rimêlan.